ئیروژ دەستێ دیلبەرێ پڕ بوون لە من فکر و خەیاڵ بەدحاڵ کرم دێم ئەنوەرێ وەختاک و مندی ئەو غەزاڵ وەختاک و مندی ئەو لەتیف قامت ji reyhana xefîf min dî di falê da elîf têtin ji min sed nalenar têtin ji min sed ah û zar ji bo qameta şibhê çınar min bi wê qet nîne qerar daim ji bejna wê qerar bejna letîfa enwere qamet bi mislê erere mişkatê nûra ekbere jê tê bixûra Zülcelal jê tê bixûra wehdetê selwa bilinda qametê sadir ji şen'a qudretê heyf ku beîd bûn çavxezal ev çavxezala çavxumar kafir kirim ez bêşimar reşmar ji bircan hate xwar dêm xawerê ebrû hilal ebrû hilala çavbelek nîne bi şibhê wê melek lêdîn dibûn aşiq gelek xala hebîba pir hemal xala cemala dêm bi nûr عقلم کرî sewda ji dûr nayê ji destê min hizûr eceb letîfe ew delal eceb letîfe cindiye bi ezman zafet kurdîye ageh ji ûşaqan niye mestim ji xemla layezal mestim ji xemra mahitap ciwan letîfan nû şebab pir kir li min cewr û îtab reşmar li bircan bûne dal reşmar li bircan êwirîn bilbil bi bagan gilgilîn kafir li halê min girîn qelbim kirî sed nale nal qelbim kirî sed ah û vah min qet nedî zewq û sefa zêde li min cewr û cefa perwaneyim ez bê mejal